Navê min Şêrîn e, ez ji bajarê Dêrikê me. Sê sal e ez vê fabrîqê de kar dikim. Fabrîqa şîps e. Ev fabrîqa ev çar sal e vebûye. Tişta tê de çê çê yanî tê çêkirin şêpsên ji garis jî tê çêkirin û du alatên wê çêkirinê hene. Yek jê ya tebîî ye. Întacê wê jî di rojê de 200 300 karton diderkevê ya tebîî û ya dî jî 1000 kîs diderkevê ya garis. Mekînê me yê texlîfê jî sê mekîne hene. Dewamê me sibaha saet heft heta saet sê nîro e. Em saetekê îstîrahet dirûnin navbera nîro e. Em 11 hevalê jin tê de kar dikin û pênc hevalê xort cem me hene. Do jê ser karê tewzî'ê ne, yanî mewzi'ê me ne ser erebê mezin in. Întacê me jî li bajarê Dêrikê û Qamişlo, li Hesekê, Girê Spî, Serê Kaniyê yanî va dera tê gerandin. Întacê me bi rastî jî yanî em ser disekinin întacekî paqij e, bidaetê me hemû jî paqij e. Ji ber ku tişteke yanî zarok dixwin û ji bo tenduristiya zaroka yanî heta ji me tê em bêhtirî xwe ser paqijiyê disekinin. Îşraf jî ser tê kirin ji aliyê mumerida ve yanî tên ser digerin ji bo paqijî.